Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan xweşhalîn careka dê hemûyîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyekê dîş bernamê bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz wekû hîne zanin ku di bernamê bi zelalî de her carê mêvanekî zor hêja mêvanê me bo yekî em giftûgoyekî bikeyn ku ew giftûgoya girêdayî bî rojanên jiyana me ve yan girêdayî bî hindek babeta ve ku ew babet bibine cihê giftûgoyê bo civakê me. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rûke mêvanekî zor hêja li def min amade ye ku ew jî hevalê zor hêja Kak Esmet Xabûr mamostayê zankoyê mêvanê min e. Anehiya Xwedê em ev rûke dê behsê rexnê keyn. Em destpêkê dê bi giştî hindekê li ser rexnê rawestîn. Paşên em dihîne ser rexna edebî û em dihîne ser ku grûpek çêbûye bi navê Nûjen yê rexnê em bijîn li parêzgeha Duhokê çêbûye. Em dê behsê wî jî keyn ka dê karê vî grûpê bîte çi û dê çawa rexne hête girtin yan em bijîn ev grûpe dê çawa şêtin xizmeta wê texê ket ew texa ku bû hatiye diyarkirin. Hejmareka dî ya pisyarên wekî va di rêzim anehiya Xwedê dê bi mamostayê berêz hêne giftûgokirin. Kerema xwe heger hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera serçava. Gelek spas kak. Zor zor spas. Serçava. Ez daymen tiştekê yanî bo min heta hedekê nizanim ne hinda xweş e. Dibêjin ez dê li wêrê dest pê kem. Filan rexneya avaker e. Ma çiye rexneke avaker li te girt. Filan kesî rexneyek girt, rexneyeka wêranker bû ya xirabker bû. Ev e çi tişt e yanî kîşke rexne avaker, kîşke rexne, kîşke rexna dirist yan tiştek heye bi navê rexna xirab yanî evî rexne girt ev e tiştekî xirab bû? Carê rexna rexne bi giştî proseseka ya piştbestina ser zanînê diketin. Belê. Proseseka merî. Zanîna wî kesî yê yê rexnêdgirî. Belê eh. Tamam. Yanî ew yê tiştek meselen kabirayek yê zanayet bi warê dartaşçiyê de dê seh temaşayê dartaşê ke dê bînîtin ku rêbaza wî bo encamdana karekê dartaşiyê hindek şaşiyê tê dayîn. Heker ewî pêguhorek hebîtin bo ewê rêbazê yan gorankariya biketin dê berhemî wî baştir bihêtin. Lewra jî ew kesê şehreza di buharê dartaşiyê de dişêt hindek rexna lê bigihîtin, çawa bi piştbestin li ser şêwazekî ku ew peyva wî. Zanyariyê wî yê li ji wî pitir yanî. Ku bigehinê, bigehinê û ewî ne êxtet helwîstekê yê berevanîkirinê ji xwe. Wî ne êxtet wê vêtin yanî Çawaniya rexnegirtinê jî gelek gelek giring e. Dike mesela dibêjim me te kok bilbil ev tensîqe gelek gelek can e. Bi rastî te veşkîrê kiriye dibêjin filan erî ev rengê te jî gelek lawe. Di bas kem basê wek dibêjin heyate kem appearance te kem. Piştî dibêjim eger ew demjimêre vî rengî bo da gelek baştir bîtin. Tu divê gavê wergirî. درست e. Ev ja mesela rexna Bes heke te ew wilî gotî wela ew çi ew ne çi demjimêre destê te ma te. Êxmet helwîstê beravanî kirine de tu hest hindekê ku min karîgeriyeka silbî min tu êşandî yanî. Dê hest wê key. Giring bes eger min eger min zanî nebît ez ê wiha bêjim. Mesela rexna avaker û rexna wêranker niza dîtina min rexne nîne ya avaker û rexne nîne ya ya wêranker. Ha min ev e divê. Me şikandin ya hey, me methekirin û bilindkirin hey û me rexne ya hey. Yani bi dîtina min. Wextê ez bihêm te bişkênim bijme te ev tişt te neyê dirust e, ev tişt te yê xelet e, ne çi dibû te hû kiribû he, bêyî ku ez bijme te berî hingê pêşekiyekê bide min. Bijme te bû çî? Min bedî nebîtin bû çî? Tu dibêjî em bû çî? Ez dibêjim te hema wisa. Hema te wekî dî kiriba baştir bû. Ev e naşte buharê buharê rexnê de pêç rengekî. Ev e Ev bîte razîkirinayê beramber û tenê ye. Û kont û xwe sepandina min Belê belê ew ji destdana kesayetiya xwe bi xwe yanî ew ê beramberî te Ankul vê teslîm bibî temamî. Ankul vê sekê mirov wextê tê yanî ev ev rexne ew ew navê rexnê ew ew belav bûyî et nav civakê me de geleka belav bûyî. Hemî hema yet me hema yet du roja piştî fêrî axiftinê dibin yet min rexne gir. Maşallah. Yanî yanî wiha li hatî bawer bike. Û bi taybetî jî bi warê rexna siyasî de. Yanî em hemî bûne rexnegirê siyasî. Tu here seke civakê dinyayê hemiyê ew kesayetiyên ku di warê siyasetê de kar dikin gelek dike min. Li def me ew kesayetiyê di warê siyasê de rexna siyasî de kar nekin gelek dike min. Yanî hem hemî di vî warê de kar dikin berine me li ber siyasiyet xwe jî berzek kir. Em bûne dengekê wiha ku zextê li desthilatdarên xwe bikin ku ew jî hema porê xwe xirê sarf kin beza xelkî bêdeng kin ne ku projeyên stratejî bidanin û bingehê sîstemê hikûmraniyê danin, bingehê dewletê danin. Yanî ev e jî mezintirîn qedrê em dikin. Mesela ya rexna wêranker. Rexna wêranker ev xwe bi xwe çawa ye? Tu deronekê heyî dibijinê deronên peykerên şikestî. Deronên peykerên şikestî. Wextê ev ev stora jî wekû wekû mîtho ev yeke dibijin efsaneyekê ye. Efsana Vînusê wextê layekê wê şikestî ye manê piştîngî we xwedawenda ciwanî û hejêkirinê. Taban ev e stora çi dibêjî tên dibêjtin Vînus geleka ciwan bû kesek hat tehemila ew ê ciwanî nekir rabû dirbek lê da rexekê wê şikand. Ev e wekû cûre deronek e. Yanî kesekî hey xwe nawastînîtin da avahiyê xwe ava ket. Belku di avahiyê dewrê ve xwe xirab ketin da ku avahiyê wî bilind diyar ketin. Çunku ewî ew şiyan e û ew zanîn e û ew hez e nînin ku ew avahiyê xwe bilind diyar ket xwe ava ket. Ev ca ev layenê şikandinê me yekî de cihê doxê me yekî de çarçovê rexne da. Û her wisa layenê dî ew layenê ku dibêjî mesela filan kes baştirîn kes e. Filan kes xirabtirîn e me me got filan kes baştirîn kes e û mirovê gelekê baş e û mirovê gelek gir xatiye lê hizira xwe ket ka de çi pirniya lê detin ji bo hindê ku ez bawer bikim ku ew filan mirovekê baş e û naçîtin basil berhemî wî biketin naçîtin basil karîgeriya wî biketin. Ev her du ke me yê dikirine çorçovê rexne de û prosesa rexnegirtinê ya durist yanî mirov şêt bihîştin heger an nîne an gelek ema mirov hest bi hebûnê naketin. Em wisa hatine têgihandin, em wisa hatine pêgihandin ku ev her du cûre rexne rexne. Ber hindê jî rexne wekî dibêjin nav û dengeka xirab li def me ya ya peyda kirî. Heke bêjin filan kes gelek rexnegir e anku gelek pitpitê diket, gelek xelkî şikênîtin, gelek medhê xelkî diket û gelek ne ne ku gelekê zana ye. Prosesa rexnegirtinê proseseka wiha ye piştbestinê li ser hindê diketin ku tu wî borê tu rexne digirî vê di berdewam tu bixînî, dîrçûnê bikey, birsiyê zanînê bî, birsiyê tiştê tu nî bî. Hemî gava heza te ew bîtin tu wan valahiya pir kê ev tu wî borî de. Bêyî tu tu dê xelkê te êşandin çunku li def me em wiha xwe parêsî naçî bîtin kes tu bila xwe dirûj kete mirovî. Em yanî kesayetiyek a bi rengî hêdî hêdî ya tête avakirin di nav civakê me de. Bi xwe bi xwe here tu rexnê li yekê kesekê rojavayî bigire gelek tebî dê wergirîtin. Yanî tiştekî gelek asayî dê wergirîtin. Her wexta xwe di muesesa de mesela tu dê derkevî di li virê dîmayî key vî bernameyê de mesela rêveberê televîzyonê dibêje te eger tu mûdê dengê xwe biguherî dê baştir e. An nizanim cûrê rûniştina xwe guherî baştir e. An pisyarê xwe pitir amadekarî bi kesekê mirov dê biêşîtin. Rast. Mirov hizir naket neket wî barî de çunku ev kesê mirov saziyê de pitir mirovî şereza di mirov jê wergirîtin. Yani em li vêrê vê qebîl nakin dê pêşîn. Bes heman kesekî meselen yê pêşkêşkarê bernamekî mîdyakarek li televîzyoneka cîhanî ya pêşkeftî wextê ev li te girtin bişê gelek spas û diçê serhindê şûr ketin ku van tişta pêş ve bibetin yanî. Anku li vêrê me me sumheta rexne gelek ayîne xwarê me serûçavetê gelek dikirê dikirîn çunku ew rexne em digirîn piştbestine ser binemayê zanînê naketin. Ez dê vê wekû nimûneyînim li ser karê xwe heqîqet yanî berî nûke de me bername hebû dirêjahiya çend sala ye rojane bû xelkê Kurdistanê û Duhokê jî heta hedekê baş temaşeyî me dikir yanî her çende bibûrin bîneran yanî hîn hemî bi rêz û seserê min in. Bîner jî qebûl nakin tu rexne lê bigirî. Temam ne. Xelkî hemiyê kêşe çi digel min hebû? Teb'en bernameyê rojane bûn. Bername rojane hatine pêşkêşkirin. Her rojekê biyavek bû. Cenabê te jî gelek caran ji mêvanê di bernameyê bû. Xelkî rexne li min digirt gote min gora te ya kurt e. Goreka dirêj bike. Babet hemî da rexekê, mêvan hemî da rexekê, mewzû ev sohbete û ev kêşa ku em ser taxivîn ya giring û hosta û ew mêvanê akademî û yan heta dîmayê da rexekê di kîrê re asê dikir? Gorê re. Rexna xelkî ev e bû. Hezar car da min gelek dîwana jî gotî, herî ma hîn tiştekî nabêjine min ez pê çê bibim. Axir goreko heta vêrî jî bikemê an hema pê min nebît yanî dê 40 babetî dê 40 bernameyê gorî. Vêrê vê mirov bêjit bû çi? Yanî her her taybetmendiyek an ku salûxetek an ku diyardeyeka mirov bînîtin çendîn bû çi li pişt heyî sekinê. Li vêrê heta nûke li def me zanîn nebûye berhemhênerê hêzê. Heta nûke hêza me li ser binemayê zanînê nebûye. Kesek çend bizanîtin hind hêz nabî di nav civakê xwe de, nav civakê me de. Rast. Kesek çend hêz bîtin hind neşêtin cihê xwe di nav biwarên cuda yên jiyanê de biket. Vêca çi biwarê siyasî bîtin, biwarê civakî bîtin, biwarê biznizê bîtin, biwarê akademiyayê bîtin ka çi çi cûre biwarek bîtin. Belku ev prosesa destveînana hêzê li ser komeka bingehê dî tête berhem înan nav nav civakê me de. Ji ber hindê jî xwe rexnegirtin jî çunku proseseka girêdayî zanînê û merîfê ye ekîd ekîd dê dê bi vî rengî bîtin. Yanî yanî heta nûke zanîn nebûye bazar. Zanîn ne buhayê zanînê li def me heta nûke wekû pêdivî nebûye. Ji ber hindê jî heta nûke em neşêne meselen Ne, em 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 ê piştbestine ser xelkekê dî dikin ji bo hindê ku ji biçîktirîn pêdawîstiyên jiyana xwe pêda bîn bikin. Ev e jî yanî bi rastî diyardeyek e ne ku bi tenê haletek e ku televîzyonekê de tê dîtin. Em ê hîne ser grûpê cenabê hev ku grûpek çêbûye li parêzgeha Dihûkê, grûpê rexna edebî ye. Bijîn bara pitir. Grûpê grûpê nîjen nîjen belê belê rexnegirên rexne Bedînan. Belê belê temam ku ev grûpe Bîtin bara pitir ser karên edebî pirawestî tu yan ne? Belê. Hunerî jî. Belê belê. Heger cenabê te destpêkê bi me pênaseyekî bidite ser vî grûpî, çi grûp e û çendê giring e ku ev grûpe çê bîtin? Belê carê grûpên nûjen yê rexnegirên Badînan taben hizra wê berê nû ke hebûye. Belê. Lê ji ber çend kawdaneka koronayê hate paşêxistin. Lê ew paşêxistina wê jî bi tenê paşêxistina ya bijîn ya ragihandina evî grûpî bûye. Xwe bi xwe kombûn tat nekirin, kar tate kirin. Wekî dibêjin dibêjin hizir û bîrêtnî wekî brainstorming bêjinê anku ka herê kişme çi hizir û bîrêtnî tir hene ji bo hindê şêweyê bin anku binyatê ya evî grûpî û nasnama wî û serûçavetî dê bi çi reng bin. Ev danûstandine her hatine kirin. Ta ku li meha borî ku 25 heyva 2021 di çarçovê çalakiyeka Yeketiya Nivîseran de hatiye ragihandin, endamên vê grûpî zorbeya herî zor a wî kesên akademî xwedan bawername ne yan jî ew ên dî jî kesên dahêner û xwedan xwedan bawername jî ne lê bît senterên akademî de kar nekin belku hindek borê dî de kar bikin lê kesên xwedan dibêjin xameyên pir berhem in û kesên ku her çendîn sal e çûne di nav vê jiyana ya edebî de. Taban ev grûpe li ser komeka tewera dê kar ketin ku ew jî layanê berhem berhemên edebî vêca janrên cuda cuda ev e şi'r me hey, roman me hey ku wekû şiarê wê jî berev rexneka ya akademî bo dewlemendkirina edeb û hunerê kurdî ye. Taban me gotî berev rexneka akademî çunku ew rexna berê hingê tête kirin an ku ew diyarda rexnegirtinê Ne ya akademî bû. Yanî em neşên bêjin ya akademî bû bes pa em neşên bêjin ya akademî bû. Yanî me nebêt em tişta yanî Darê binî ra birin. Darê binî ra birin hebûn. Yanî rexnet akademî hebûyne. Bes ne ya rêkxistî bû. Ne ya rêkxistî bû êk ya duwê jî bîtin rexna me baribtir rexneka ya întibaî bîtin. Yanî keseke ku çi mesela tekstekî dê xwînîtin bûye xweş bûye hema her tekstekê diyê edebî wek întîbaa xwe beramber wî tekstî dê beramber wî tekstî pêşkêş ketin vica ev ev cure rexne rexneka întîbaî ye ne ne île kesekî akademî bît heta bişe bihêtin biketin. Belkû di rexneya edebî de komeka ya ya mîtodan hene. Komeka medresan he, qutabxaneyên rexneyî, mîtodên rexneyî hene ku her mîtodek di serdemekî de girîngî bi hindek layanan daye an ku bi kujiyekî temaşayê tekstê edebî kiriye. Ev ca li vê rê me me viya em ev prosesa berhemînanê ya tekstên edebî û helwesta hunerî em berhemên hunerî dibêjîn em nehêlîn hema hema wisa derbas bibin çimku dê dê nasnama ya edebî êdî dê xelet hête wergirtin. Yanî meselen me roman prosesa ya nivîsîna romanê nike ya taradeyekî ji layê gencê me ve ya xurt e ew prosesa nivîsîna romanê. Aya lê bêjin aya eger em bihên dîtina ya qutabxane û mîtodên cuda yên rexne edebî temaşay romanê bikin, dê evê romanê bikin û berawird bikin ger romana cîhanî ew romana pêşkeftî. An ku dibêjin ew rêgeh û penagehên romanê li cîhanê em belav bikin dê cihê van romana li kî ve bîtin? An ku dê beramber evê cîhana romanê hemiyê. Aya çi cih romana kurdî ya niye ew ji nayê gencê me ve te nivîsîn? Çi arîşe me tê de hene? Zor Yani vica em yani li vêrê vê yekê van pirsa em dişên berhemekî dirust bikin ku xizmeta ya nivîserî berî her kesekî biketin. Zor baş. Hindek babet hene yanî hindek nivîsera bêjin em nivîserîn tiştên xwe belav kirîne. Romane yan her tiştekê edebî evê ku vê gavê tête belav kirin. Dema kesek dixwînît dê bêjî te xwe Min wextê xwe da vê xwendinê û xwezî min nexwendba. Yanî hindî ya lawaz e, hindî kêm û kasiyê tê de heye bes çi biket mecbûr e xwend û ya keftiye be destê xwendevana jî ya keftiye be destê civakî. Berûva jî bîtin hindek ciha de ew xwe karîgeriya wê ya ya xirab jî ser civakî hebîtin. Bo çinku kesekî akademî pê de çûn bûne kiriye, rexnegirên durist Pê de çûn bûne kiriye erê hîn dê çil wa berhemên wisa ken. Ew kesê ku wî berhemî nivêsît wisa berhemekê lawaz bîtin pizira kesê wekî we nexwandiye ku bêjîtin wellahî bila ev berheme yan nehête belavkirin yan bila wisa bête çakkirin. Belê carê nivîsîn xwe ezmûn e. Yanî tu her heseke şiarê. Bes ew ezmûne yanî fere îlla bikevîte ber destê xwendevana. Durist e ew jî ew jî pirsiyarek e. Bes bo tu her heseke meselen Nalbend wek şarekê me bi devera me şarekê klasîkî û berev klasîkî û şara nî jî tu wê serdemî de bûye. Tu serkê şerê tu yê te ewlî şerê gelekê tu asayî asayî bûn. Yani tu neşê bijî eve. Mesela yekem şera Bes bîtin wî serdemî hema ew hebû. Yani heke tu vê gavê tu wî serdemî bixwînî tu bilê destekê ne. Serkê ez nike wextê wextê mesela kesek têtin hej nivîsîna romanê diketin. Bila romanekê binvêsîtin. Bila tu bixînî. Bila tu hez bikey. Ku te wextê xwe berze kir. Lê bila ev denge diyar bibîtin. Da ku ew da ku ew êdî ezmûna xwe pêş ve bibetin. Yani çi cara nabîtin em nivîserên nî paş ve bibeyn. Belku Ne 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 paş ve nebe. Bes vêtin bête çêkirin. Yani wê gavê min ê wekî gotî xwîner. Ez dê çawa dengê xwe gehînme te yê nivîser ku ev tiştê te nivîsay te wextê xwe yê kuştî. Tu tu dê êkê xînî tu dê heskê tu dê tu dê hest key ku te wextê xwe berze kirî duwa sê te hîn te êk xwend te gelek hejê kir tu gelek pê hatiye girêdan êdî bo cîhanek bo te wêne kir atmosferek seqayek bo te çê kir tu yanî tu wê cîhanê de gelek fêr bûyî tu geştiye gelek layenên veşartî yên jiyana mirovayetiyê te hest hebûna bi bidengkirina gelek rastiyên bêdengkirî gel Jiyana mirovayetiyê kir êdî tu wekî xwendevan dê berawerdiyekê navbera van her duka de. Anku kesekê asayî dihêtin romanê romanekê xêndî yan şerekê xêndîtin dibînîtin geleka xweş e. Bes nizanît bo çiya xweş e. Kesê akademî dizanît bo çiya xweş e û dizanîtin bo çî tişt wext berzekirin e. Dê evê zanîna xwe kete nivîsîn. Dê pêşkêş ketin bo wî kesê xwendevanê asayî ew ê nezanît bo çi ev berhemeyê xweş e û nezanît bo çi ev berheme berhemekî asayî ye û wextê xwe kuştiye pê ve piştî hatiye xwendin ji layê wî ve. Anku ka bo çi ev berhemeyê serkeftî ye û bo çi ev berheme neyê serkeftî ye, rexnegirê akademî tişê din bersiva vê yekê bidetin. Lê ev prosese di nav me de gelek yalawaz e, ji ber hindê jî em dixîn dibêjin me wextê xwe berze kir, bes em nizanin bo çi me wextê xwe berze kir. Hema dibêjin ema çi nebû. Bes em nizanîn bo çi nebû. An dibêjin baştirîn roman bû. Bes em nizanîn bo çi baştirîn roman ma, baştirîn şi'r bû. Ev ca li vêrê me divêtin em yanî ev valahiyek e. Bîtin gel cewê wî negunca bît. Bît an an jî gel cewê wî gunca bîtin. Heta bi şêt wê biryarê bidet wa her du biryar. Durust e. Ew jî durust e. Heke yanî nuke nuke me me meselen me me di biwarê felsefê de tiştekî hey biwarekî yê yê hey dibêjinê fînomînolojiya anku diyardegerayî. Ew xudanê ew ê Edmund Husserl e, Elman e. Ew dibêjîtin çi diyardên derveyî mirovî, çi biha û watayên pêşwext nînin. Kesek xwendevanek dihêtin beramber ew ê diyardê an ewî berhemî dihêtin şinîka watayekê de tê, buhayekî de tê. Anku li vêrê nîne di xwendevan êk tişt bixînin rengvedana wan a wekû êk bîtin. Ew seqayê wan her duka Beramber dê cuda bît ekîd beramber êk berhem. Lê li vêrê em ê bas li bingehên yanî ez ê tişekî xînim bo min tişekî ciwan bû. Tiştekî xweş bû, tu jî dixênî bû te tiştekî ciwan bû ê xweş bû, bes herêkê ji me ev rengekî. Ne bi rêjaya xweşiya min e mesela. Ne bi rêjaya wê ye. Ev ferqî ye bes bes yanî nike meselen kevalê Mona Lîzayê. Kevalê Mona Lîzayê nike melayîn e hate kirîn. Bes here tu seke pîremêrekê me yê li gundî bi nîv kîlo gîza bedil naketin. Bijî evê evî vî tasîrî beramber nîv kîlo gîza bişte de bo çi ye? Çunku paşxana wî ya zanînê ya cuda ye ji paşxana kesekê dî ku ewî kesê dî gelek nêzîkî hunerê şivekarî ye, gelek dûr dûrî ku hunerê şivekarî xwendiye û her wisa gelek renga digehîtin û her wisa yanî gelek dîvçûna evê yekê diketin. Anku sehkê mesela bihay pêşwext nîne. Kesek dihêtin beramber ewê kevalê Mona Lîzayê di buhayekî de tê. Êk nîv kîlo gîza jî nade te pê û êk dihêtin dibû te malê xwe, milkê xwe û keda xwe hemiyê dê de dê kide qurbanî bes ê bi dest xwe ve bînîtin. Rast. Belê. Xwezîkê xwendkarên berdestî te. Yanî heqîqet viya bîtin mirov rastiyê bijî çimku nimûnên cenabê te hemî ew in yên nêzîkî waqî û mirov zî dê wergir. Çimku wekî em jî talebe û xwendkar bûyîn wextê behsê tiştekê gelekî dûr dikir me digotî ez dê çi di vî gehem bes wek wextê date ser waqî mirovî em mirovî zîtir wergir. Yanî min digotî ev e dirist e. Nimûna vê gavê ya cenabê te înayê û pîremêrê gundî û nîv kîlo gîza. Kak Îsmet ez ê psiyarekê li te kem ku dibîtin geleka got bîte te bila ez jî yê dîmanê nebim bes bila ez jî yê digel komê bim. Baş e boçî hîn bes dê rexnê li karên edebî girin, edebiyata girin. Boçî hîn li siyasiya jî nagirin. Yan jî dê wekî wê lê ew pirt û belave û vê gavê me gotî bila siyasî li siyasiya bigirin. Çinku cenabê te amaje pê kir ka bila roja duwê heta xivît roja sêyê rexnegir û siyasî ye û aborî ye û hema hema ew e yanî hemî tişt wekî Misirî dibêjin ev e seb' sanayê hemî tişta dizanît. Boçî hîn jî we hîn jî nebûne seb' sanayê? Ez ê pirsyara te berova jî kem. Yanî boçî em hemî dê rexnê bes siyasî ya girin. Boçî boçî hindek nabin rexnê prosesa rexneyê beramber karê hunerî û yê edebî encam bidin. Anku li vê rêsekê em nabêjin em dê rexnê lê girîn. Em dibêjin em dê karekê rexneyî li dor encam deyn. Zehkê. Bo çêkirina vî mirovî, bo rastvekirina wê yê çêkiriye bes hinde tiştin wekî me gotî ewî dartaşî dê rast veke. Ez kesekim dîtineke cuda seh dikem weko yanî nike du mirov weko yek nînin, nehatine tomarkirin. Du mirov weko yek bin. Hindî çûn ev e jiyê jiyê peydabûna erdî em dibê jiyê gerdûnî 13.7 milyar sal e. Jiyê peydabûna ya ya jiyanên erdî li dîv belgeyên kozmolojiyayê 4 milyar û 500 milyon sal e. Ku wextê destpêkê wek bijînê primitive bakteriya peyda bûn anku bakteriyayên destpêkî û hêdî hêdî jiyan peyda bûy ev li dîv belgeyên yên kozmolojî taban belgeyên ayînî hindek tiştekî bibêjin an gelek dastan û madastan tişt wisa dor heyn. Lê ev ev destpêka peydabûna hebûnê du mirov wek wek nehatine dîtin. Ez ez dibêjim wextê ez mirovekî çê dikim yanî ez çawa çê dikim di wekî xwe lê kim. Anku ev e dijayetiyeke ez dikim dijî hebûnê. Nike mesela kesek dihêtin du bisilmanê te wek nînin. Mesela du yeketiyê te wek nînin. Du partiyê te wek nînin. Tu birayê xwe wek wek in? Nexêr. Mustehîl e. Ne nexêr. Tu kes wek wek nînin. Tu dibêjin bûneke serbixwe yî. Her kesek bûnewerekî serbixwe yê bê wêne ye. Wextê ez dihêm em wisa em wisa rexneyê encam deyn ez dibêjim tu hosayî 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 tu neyê hosayî hosayî hosayî. Ev e ne rexne ye. Ev e ez yê te'dayî yê li hebûnê dikim. Ev e ez yê te'dayî yê het bi dînî de yê li hikmeta Xwedayê dikim. Ku her êk newekî day. Ku du mirovê wekû êk nedayne. Wextê ez hên bêjime te vê tu wekî min bî heta biye mirovekê baş mana wê ez vê ten îlacekê li xwe bikim. Ser astê takekesî min arîşê heyn gel têgehiştina bûnê, têgehiştina jiyanê, têgehiştina mirovî. Em yê tosa enim tîn, wextê em rexnê digirîn, taban her rojekê mirov bîte êk carê. Her rojekê durust e bi êk û her êkê min ku mirov bîte yan ew serûçov xwe wê rojê de çê diketin dibişte êdî vê tu wekî min bî. Heta tu biye mirovekê durust. Wekî min evro tu dî tiştekî dit got evro ke tiştekî dit bişte sibehê tiştekî bişte. Ber hindî jî gelek aloziya ketiye prosesa rexnegirtinê de em gelek xelet di rexne gehiştîn. Ez dê him bêjim ez wekî xwendevanek dê dîtina xwe diyar kem. Rengvedana xwe beramber vî berhemê durust e. Ew jî dest rexnên destpêkî ne. Ez wekû akademîstek dê him ser binemayê hindek tiyûrên yên. Yên rexneyî, hindek mîtodên rexneyî dihên helsengandina ewî berhemî ke em dê dê şirovekirina wî berhemî ke em dê ravekirina wî berhemî ke em bigiheme hindek derencama. Ev e dibêjinê proseseka rexneyî an karekî rexneyî ku hemî piştbestinê li ser zanînê diketin. Ne dihên bêjimê ev e karekê xirab e, ev e ne şi'r e, ev e ne roman e, ev e ne filan tişt e. An ku Em ser wê yekê kar nakin ku hebûn û nebûna tiştekî biselmînîn. Belku em dê hindek mîtodên rexneyî yên zanistî bikarînin ji bo hindê ku em şirovekirin û ravekirin û helsengandin û helsengandina û ramandina dibêjin ya berhemekî bikin ku ji layê kesekî ve hatiye nivîsîn. Dibît ema ku kes ewî ji wê muadelê derbixin ji wê hevkêşê çunku Wextê berhem tête nivîsîn êdî bû milkê min jî, nema milkê te bi tenê. Wextê berhem hate nivîsîn û hate belavkirin êdî bû milkê me hemî û herêkê ji me dê li dîv cîhanbîniya xwe, li dîv paşxana xwe ya zanînê dê serederiyê digel ketin û dê bi xwe tefaulê dê digel ketin ango dê karlêkê digel ketin. Zor giring e. Ez dîmohek pisyarê dê bi cenabê te kem heval dibêjin me hin dem nema. Lê vêt ez vê pisyarê bigihîn me cenabê te ku ev gropê nûşen evê ku vê gavê çêbû cenabê te jî êkî ji wa endama. Kî ne? Da heqê we jî nehête xwarin. Fere em û bîner bizanîn ka ev mirove kî ne. Karê wana em bêjîn heta vê gavê destê wa bi çi dabûye em bêjîn nivîsînê dabûye, siyasetê dabûye, destê wa çi karekê dabûye ku heta ev mirove ev grûpe lê çêbît û çend rêk heye ku grûp berfirehtir lê bêtin. Belê, carê grûpê min nevet ez hemî nava bêjim. Temam. Bes zorbeya va bira te ra kî ne? Wekû dest pêşxerî ji layê Hevala me mamostayê zankoyê Doktor Ni'metullah Hamid Nihêlî ev pêşniyare kir ku em nêzîkî yekîn û hevala te yekîn û me komeke ev ew ew kesên ku ev pêşniyarê bo te kirin komeke ji wana cara cara em bêjin me pejirand. Me me hejê kir, me danûstandin li dûr kir heta ku yanî zorbeya wan ku mamostayên zankoyê ne Helgirin bawernamên bilind in û herwesa vê dî jî her helgirin bawernaman e û herwesa berhem kesên dahêner in di biwarên berhemên edebî de. Me hest bi mendbûnekê kir di biwarê rexnê de. Me hest hindê kir ku êdî berhem yê dihêne belavkirin, meselen romana tê de belavkirin û xwendevanê me, xelkê me yanî çimku prosesa xwendinê û prosesa nivîsînê Tiştekê neyê kevne li def me, me dîrokeke dirêj di vî biwarî de nîne. Heta sala 1950 li dîv Joyce Blue kurdnasa Fransî 95 sedê ji kurdan nexwîndewar bûn. Heta sala pêncî ya. Heta sala pêncî ya nike mesela dapîrêt me nezanîn navê xwe binivîsin. Rast e. Deykêt me. Nezanî filan kes kengî bûye yanî dabêjin wextê filan tişt çêbûy. Yanî ew kesên xwendevan gelek kêm bûn yanî. Nezan xwendin û nivîsîn em umî bûn. Em nexwîndewar bûn. Ev ji vêrê ev prose me niye. Vêca ev e wekû destpêka çûnê ye di nav buwarê zanînê de. Wextê destpêka çûnê nav buwarê zanînê de para pitir pitir berhemên edebî em ê dixwînin, pitir ji berhemên zanistî. Ev berhemên edebî wextê em dixwînin ji layê ev pitir ji layê nivîserê me tê de nivîsîn cûrekê mînakekê berhemî dete me ya ji me ve nike meselen em dê romana vêrê xînin û xînin û xînin û xînin ya gencê me tu dê çi romaneke cîhanî xînî dibêjî ev romana ev romannivîsê cîhanî ew ê ku Nobel wergirtî Neyê serkeftî bû. Ez nizam çawa hevî Nobel wergirtiye. Sekê. An ku li vê rê me divêtin em ew ê prosesa rexneyê bi awayekê yê hevseng dê bizavekên bê êşandin em çiku em ne tu wî mewqeî de ne ku kesekî bişkînin kesekî perifîn belku em dê nîşan deyn an ku ev zanîna me heye ku bi sport evî biwarî de em dê bi wana pêşkêş kin. Hemî dilekê mezin Ji bo hindê ku em pitir karlekê diyalê bikin, pitir ji mifaşê ku tu werbigirin. Hîn dê bine eger ku xwendevan em bêjîn zêdetir lê bê berdewam. Çimku vê gavê dibîtin em hemî gazin di hindê dikeyn. Ma ka xwendevan? Gelek bîner dibîzne min ma ma ka xwendevan heta tu bi yek grûpê rexnegirî. Ka xwendevan heta edebiyat hebe. We dê we bêjine me yanî hîn dê bine eger ku xwendevanê me zêdetir lê bê. Çimku hîn tiştekê saxlemê tînine nav destê xwendevanî de. Taban min min têbînîn ser hindeyên ku me xwendevanî ne. Buhar bike min xwendevan heye nike. Her ez nêzîk im. Bes me çend xwendevanê Facebookî heye ku wisa Facebookî bibet û me çend xwendevanê wê pertokê heye yanî. Gelek pertokxane Duhokê bijî tu rojê çend pertoka difiroşî. Gelek difiroşin ha. Yanî Bes mezintirîn pertokxana Duhokê ku pertokxana Bedirxan yanî berî çendekê jî ku em bêjîn rêveberê wê pertokxanê li vêrî bû dibîtin 24 demjimêr biçin. Evê pertûkxanê û xwedana hinde pertûka yanî bîtin kesê tiblê desta seredana Bes wê pa per dikin. nike Evê serdan firotina nîşke xwendkar û qutabiye bo yekê ku tiştekê lê bizanîtin yanî bi xwe li dîv babetekê digerin. Dibîtin mesela pertûkxanet me yê giştî yanî vî rengî wekû dibêjin reklamê neken, marketingê neken, yanî belav neken anku dibêjin van kanalên medyayî bi kar neynin ji bo hindê xelkê seredanê bikin. Bes me gelek pertûkxanê li Duhokê teyîn, gelek sosyal medyayê bi kar tînin, yanî trombêla wekû delivery kitêbê digehînê û me trombêlê teyîn li Duhokê narawestin. Em spêdê heta bi şevê besê kitêba digehînin. Ew kitêbê têne kirîn ev rêka sosyal Gelek tiştekê yanî bo min yê xweş bû te gotî. Belê ez nêzîkî va tişta me. Çunku em gelek hevalê me, qutabiyê me tu wa bar de kar dikin. Ez nêzîkî wan me, ez zanim çawa ye û bi çendeha pertûkê têne çapkirin her heyvê dinyayeka pertûka tête çapkirin paşê ez hez dikim ku badînan satin biçîtin bêjim raportekê li dûr wan pertûkxanê bi nav û dengên Duhokê an pêşangehên pertûkfirotinê dirust bike sehkê dê reqemê baş diyar bin. An ku vêrê me xwendevanê hêdî hêdiyê peyda dibîtin êdî ev xwendin İnşallah hîn jî wê hêdî hêdiyê hêz bêxin heqet bikevîte ser pê dirust. Mamosta zor zor spas bû te ku tu mêvan bûyî gel me. Ser çavim kak bû. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz spas bû ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn di xelekên bên de heger Xwedê emir da me dê me babetê cuda cuda jî hebin. Zor zor spas.